Referanduma Herêma Kurdistanê hat qedandin û projeya federalîzmê ya Bakurê Sûriyayê bi pêş ve diçe. Lê Kurdên Sûriyayê dibêjin got Kongerekî Netewî Kurdî niha pir giring e. Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk Brîz Aldar Xelîl dibêje got darxistina Kongerekî Netewî ji bo Kurdan, jinan û avê giringtir e. Yani li darxistina kongreyê tiştekî jiyaniyê êdî. Em dereng bimînin di darxistina kongreyê de wê bibe kêmaniyeke dîrokî em êdî demê pêş lê poşman bibin. Gerek hemî hêz xwe bikin yek û em zû seferber bibin ji bo pêşxistina vê kongrê. Hevserokê PYD'yê berê Salih Muslim dibêje got xwepêşandanên Kurda li hemû welatan ji bo piştgiriya referandumê tê wateya got gel dixwaze Kongerekî Netewî Kurdî li dar bikeve. Xelk zanibe ku gel çi dixwaze, partî zanibin ku gel çi dixwaze. Yani bes gotinê nêrîneke ê referandumê li her çar parçeyê Kurdistanê gel derkete kolanan. Mana xwe çi ye? Yeketî Kurdan dixwaze. Hevserokê Meclisa Federalîzma a Bakurê Sûriyayê Birêz Fûza Yûsef dibêje got hemû Kurd di ber hev de berpirsiyar in. Qedera me bi hev girê dayî, pêwîst e herkes bi mesuliyet û berpirsyarî vê pêvajoyê bixwîn û li ser vê esasî siyasetê xwe berçavar derbas bike, siyasetek netewî, siyasetekî demokratiyet tê hebe û bi rastî jî siyasetekî got em bi hev re li ser esasê pêvajoyekî nû em li hemberî van tehdîda li hemberî van zorî û zehmetiya bikaribin bisekin. Serokê Hevpeymaniya Kurdî li Sûriyayê Birêz Mustafa Meşayix dibêje çareseriya hemû nakokiyên Kurdan diriya avakirina lêvegereke siyasî netewî Kurdî ye û ew jî diriya li darxistina Kongerekî Netewî ye. îro roj tê xwestin em wek tevgera siyasî li hemû parçeyê Kurdistanê û em garibin em jî helwesta xwe bixine yek û pêşiya va pînana de bisekinin û riya herî giring wê ew vê got Kongerekî Netewî sera asta her çar parçeyê Kurdistanê got derbikeve û em garibin dewir de bi lêvegereka xwe siyasî ava bikin û ew vê jî biryara û xîtaba siyasî ya Kurdî. Li darxistina Kongerekî Netewî Kurdî tê wateya yekrêziya Kurdî û dikare bersiva hemû gefan bide. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.